94a, 95a, 94, 95 ciya wî bavî hat ew xwest û derket bir Elmanya min baş e çû Elmanya û Deniz li Elmanya çêbû malidê 96a yî û ew ji Tirkiyê yî ji Wêran şehrê yî gundê Zewrayî eşîra Şerqiyan e eşîra Derwêşê Evdîn e eşîra me ne yanî û ji gundê Zewran e bera wan Merwanan e. Bera wan fexrê wan yanî Merwanan e. Û ciya Deniz gundê wan Berzan bû. Berzanê Berzanê Çûk. Berzanê Çûk li Berzanê Çûk çêbûye û emrê wê yanî yan ne 45 sal 46 sal heye ciya Deniz. Ne gelekî mezin e. Zewicî çû Almanya û Deniz çûkaniya xwe ji te pê hez dikir. Ji te pê hez dikir, gelekî ji te pê hez dikir. Mubarak wî emrê wî 10 sal bû di 2005 de ez hedirîm li Almanya. Ji nîvê min ebê golek anî. Wek mezina dilîst. Zarok bû ha. Ji nîvê min ebê golek anî. Wer wer xirat li mal şikenandin, wer firaş şikenandin, wer belor şikenandin. Di malê de ji ber hingî ji topê hez dikir rehet rûnenişt. Ji ewil de hêwata wî top bû. Bavê wî ji topê hez dikir. Bavê wî ji berê dilîst ji topê hez dikir. Bavê wî Adil e. Adil lawê yê derefê ji Tirkiyeyê ji Wêran şarê mişter got. Nas kir kunya wan endaf endaf hikûmeta Tirkî her malbatekê navkî li wan dike. Deniz heye mala me ana mala Bişar Axa li Tirkiyê kunya wan Yüksel e. Wan bi mala Yüksel. Navê mala Bişar Axa. Her malbatekê kunikê li wan dike. Yê wan jî kunya wan endaf. Wekî Berî ku tupê Îblîsê çi dikir yani şolî çi bû karî? Berî ku here golê Îblîsê. Berî futbol bî talibê medresê bû, talibê medresê bû heya tifa daha yanza xwend. Û vê tarê hinkî çû şixul wed'ê wanî madî gelkî te'ban bû hewkî li Elmanya jî yanî çû şixul şixulî jî û piştî şixul jî çû tedrîba tibê çû Riyadê yanî piştî şixul jî. Û Xwedê wefiqand û di vî mecalî de pêş ket û û Nadiya wextiyar kir û ana yanî qîmetî wî gelkî heye. Elman qîmetî wî gelkî heye. Û çi şuûrê wê wextê wilo we dît bi muntexebê Elmanî rîz malbata yî bi kehûn bi? Şuûrê ne ê me tenê ê Kurda giş. Ji ber ew Kurd e, Kurdê Êzidî yê te nas kir şuûrê Kurda giş e û ê me ke malbata wî û merivê wî em bêtir yanî bêtir kêfa me tê. Du heya saet yanî sêkên roj ber min barê bû. Em girtkî jî aciz bûn yanî ev derbê tercîh van derbê tercîh xeserî yani girtkî me zehmet bû. Kurda giştî zehmet bû. Ê qey hez jî veya. Erê bi xwedê wekî din jî. Û ziman hînî kurmancî çilo yî? Kurdî şexil? Kurdî şexil Kurdî baş şexil ne bi erebî zane û ne bi tirkî zane. Kurdî zane û bi Elmanî zane. Tirkî nizane û Erebî jî nizane. Tu carî nehatî Sûrî. Ciya wî carkê hatî ziyara bes ew nehatî Sûrî. Nabê mê bê. He? Nabê mê bê. Dixwaze werin. Bavî jî dixwaze were. Bavî jî yani ew jî merivê me ye ew jî dixwaze were. Nas kir. Yani ne edlê min herî çûk edlê dudyayê siyayê Edlê min dudya birê min e. Dor ew tê. Dor yani pêş şeş xwê şeş pêş xeltikê deniz hene. Pênc xeltikê deniz hene.